Şêx hûn xêr hatine careke din Rojavayê Kurdistanê. Tu sax bî emir dirêj be kekê Alan, Xwedê ji te razî be înşallah. Gelekî spas. Em îro dixwazin rêwîtiya Şêx Murşid nas bikin. Ji cihê ji dayikbûna wî heta rêwîtiya wî derve û hetanî roja îro taybet. Îro roj em hatine cihê ji dayikbûna te. Belê. Cihê ku tu lê hatî dinyayê. Rast. Ji bo yê jî em dixwazin tu hinekî ji me re terîf bike. Ya Allah. Li vê derê pêvajoyên destpêkê yên jiyanê çawa dest pê kir û çi rengê bû? Tarîxek çawa yê vê deverê heye? Tarîxek gelkî mezin li vê dê çêbûwa. Evna jê re tê gotin qisra Şêx Ezzedîn. Şêx Ezzedînê Xeznewî kurê Sisiya ye ji zaroyê Şêx Ehmedê Xeznewî ku kalkê bavê min e. Fe ev ji qesrê jê re tê gotin şerqî, ev qesrê jê re tê gotin xerbî. Wilo dihate naskirin di zemanê me de me digot xerbî û şerqî. Her qesrek jî ya jinekî ji jinê Şêx Ezedîn bû. Ev qesr jî yanî di wextê xwe de wextê ku hatiye avakirin tiştekî ecêb bû jî. Ez dikim belkî heta niha jî hin tiştine xwe yî taybetî xwe hene heta niha jî ecêb têne xuyakirin. Ez dikim destpêka şêstî de ye, nîvê şêstî de ye hatiye avakirin yanî. Vir em derbas bûn vir bîrek hebû. Ne xuyaye niha ne diyar ez dikim nemaye. Çend sal ser derbas bûyî dikarim bêjim? Ser axir car golva dama me berî 25 salayê 20 salayekê teqrîben. Ez vê şayê te bikim berê gum herin. Ev me jê re digot qalibê bloka. Gelek blokê ku ev avayî ev qesr pê hatine avakirin li vê derê hatiye çêkirin yanî. Û neqşê wê, tîpê wê na, gelek tiştê wê na ne cihê ne ji Rojava ne. Yanî ji Bakurê Kurdistanê yan heta ji dervê van welatên dî jî hatine yanî. Eger tu dehnê xwe bidê neqşat tê bibînê ku tiştine wê taybet hene yanî. Sebebê neqşê wê hene yan? Wellahî ez nizanim. Şêx Ezedîn meşhûr bû bi zewqa xwe. Di aliyê fennî de, di aliyê cemaliyetê de zewqeke wî wilo gelkî giran hebû yanî. Wa ji xwe re mêze bike yanî meselan di Rojavayê Kurdistanê de yanî em vegerine salên şêstî bi rengekî wilo bê avakirin vî neqşê hana ez an dikim wê zehmet bê gotin mentiqê bibînê. Yanî belkî te dît niha ji ber ku kes tê de nîne. Heme penaber bûne, DAIŞ derbasî vir bûye di zemanekî de, xirakirin tê de kirina, yanî xitiyarbûna cih xuya dike yanî, welakin tevli wê jî ciwaniya wê na tê xuyakirin. Belê. Ev qesra xerbiyê vêce, ev cihê bavê min e. Ev cihê ku tu lê ji dayik bûyî. Belê. Ev ev xênî ê apê min Şeqîqa yanî wek dibêje birayê bavê min ji dê û bava Şêx Mihemed Behaeddîn bû. Ev oda wî bû. Û ev rexê min e. Em ê niha ji te re bidime xuyakirin lê ev her du qewsê hana ew oda mî go ez tê de zewicî me. Kîjan salê? 99. 99. Ez 99 25 sal derbas bûne teqrîben. Ez li wir zewicî me. Ev şibaka wê ye. Yanî em karin bêjin te zaroktiya xwe hemî li vê derê qedandî. Bêguman. Zaroktiya min, gencîtiya min jî heta hedekî ha li va sikaka bû, li va cehda bû. Lê ne bi vî rengê ku niha tu dibînî erdeke tazî ye, ziwa ye, Tiştek tê de nîne. Hinek atharê dara hene welakin ev hewş tev dar bûn. Û Şêx Izedîn ji bilî ku zewqeke wî, ciwanîke wî di mesaîlên avayiyê de hebûn, îhtîmameke wî di mesaîlê dara de jî hebû. Bexçê ku di vir de bû reng û enwaên tîpên Darayî ku di vir de bûn ecayîb bûn. Yanî di vir de darê xoxa hebûn, darê hinara hebûn, darê mişmişa hebûn, darê zeytûna hebûn, darê mêwa hebûn, şînkayiyên mewsîmî me di gotê de dihatine çêkirin. Fe exlebê zaroktiya xwe me diziya va de derbas kiriye yanî. Şêx Ezedîn nedihişt, sînor didanîn, haris didanîn. Nedihişt ku kes nêzîkî Ê ji malê bûn. Ji xwe ê malê bûn. Fe ê malê gencê emrê min de îşê me wezîfa me sereke ew bû ku em bikevnê de em diziyê bikin. Yanî em ji xwe re tiştekî bidizin. Ev pencerê ku niha hûn dibînin ez hûn dikim wa derî wê vekirî bê. Di zemanê Şêx Ezedîn de jê re dihate gotin enbar. Enbar. A. Aîla Xiznewî embara wê ev bû her serê heyvê çilo li dewleta li devera temwîn heye li vê dê jî her aîlek temwîna xwe distan. Em dihatin digo mala filan kes hûn deh nefsin wilqa şekir ji wir derdikevê me ji vir digirt. Mala filan kes hûn sê nefsin Du kîlo çayê ji wir derdikeve. Fe ev embar li vê dê bû. Gundîkî me berpirsiyarî wê bû jê digotin Hecî Osmanê Îdo. Ez zan dikim hê aîle qismek ji wana li vê dê heye. Piştî zemana Şêx Ezidîn ev der dîwana Şêx Meşoqê Xeznewî bû di wextekî de. Ev Di xanî de meselen cihê hin bîranînê te. Bêguman. Em dikarin behsa hindek Bîranînên te taybet li vê derê bikin. Yani helbet te got ji zarokiyê heta ciwantiyê te li vê derê derbas kiriye. Lê hindek bûyerên taybet, cihê taybet ya jî bîranînek taybet li vê derê ji me re qal bikin. Yani te dît exlebê mesailên zaroktiyê bi kêfxweşî derbas bûne. Zaroktî ye. Helbet. Mirov bîra gelek mesaila nabê. Mirov bîra gelek Kulên ku li derdora malbata wî ne nabîne. Lê di merhela gencatiyê de wellahî tiştekî xweş min nedîtiye di vir de. Her tiştê ku min di vir de dîtiye heme bi êş e, bi elem e, bi kul e, bi derd e. Ew deriyê hana min bi destê xwe blok blok vekiriye. Û her blokekî jî ku min daye erdê yanî bi êş û bi kul û bi elem û bi berberî. Yanî fe gelek zehmetiyê wê jî hene yanî. Em ê bidine xuyakirin niha. Niha ev oda Şêx Ezedîn bi xwe ye. Dît Ev di salên şer de ewqas xirabî gîhaştiye. Ev te dît Daîş wextê ku derbas bû agir bi vir xist yanî eşyayê me gulva da hebûn û atharê wê xuya ne yanî agir pê xistiye tu dibînê weda li vir çawa ye. Mesele te dî vê çaxê dîmenê va tişta belav bûn Daîş derbasî vê deverê bûyî gelek xerabî çêkirî. Tu wê çaxê li derveyî welat bû. Belê. Çi bû mesele te çi hîs dikir di dema ku te ev tişt didîtin û tu dûrî vê dirê bû? Te dît Li gorî zanebûna ku giha min. Kesê ku li gel DAIŞ bûn ne kesê xerîb bûn. Yanî kesên hebûn rêbertiya DAIŞa kirin. Ev mala filan kes e, ev cihê filan kes e, ev cihê filan kes e. Yanî sîxurên li vê deverê bûn. Yanî te dît gelek gundiyê me behs dikin yanî dibê hin erebên ku berê li vê dê cih girtibûn yan li vir xwendîne yan li vê dê mabûn gundiya nas dikirin naskirina wa hebû fe xuya ye weke kînekê ketibû dilê wa de di eynê weqt de weke tiştekî li Dixwestin ku vî navî qut bikin. Ev oda bavê min bû û ez Şêx Meşûq û ez li vir jî çêbûma. Ev li vir. Ew jî agir pê ketiye. Taban vêna ji bîr kin. Avî derî ji bîr ke ne odeye yanî. Ev ode vê taliyê çêbûna. Û wî derî jî ji bîr bike ew jî ne ode ye. Ev tenê ode bû. Bavê min li gel heşt zaroka di vê odê de jiyan dikir. Şêx Meşûqê Xeznewî li gel pîreka xwe li gel heşt zaroka a di vê odê de bû. Em hemû di vê odê de bûn. Bes çiqa fira bû hûn gerin nizan. Çi biçûk bû. Ez li vir çêbûme. Exlebê birayê min, xwişkê min jî di vê odê de hatine dinyayê. Yanî dikarim bijin rêwîtiya Şêx Murşid ji vê derê dest pê kir. Taban ji bilî ku ez di vir de hatime dinyayê de jî û min zaroktiya xwe jî li vir kiriye û ez di vir de jî zewicî me. Ne di vê odê de vê oda zewacê ev e. Ez di vê odê de zewicî me. Ev ji odakê derbasî yek dibû. Ew bi xwe bi eslê xwe ev na belkon e. Yanî heta wextê bavê min de ji xwe yek ode ye, ev ode haye. Welakin piştî ku vê cetî bû çaxê zewacê ev belkon e. Yanî ha ha veke tu dêlê xwe bidî dîwar, ha ev heddê belkonê ye. Ha. Belê temaşevanên hêja piştî ku em li cihê jidayikbûna Şêx Murşid geriyan em niha jî hatine cihê gava wî ya yekê a dibistanê, dibistana wan a li gund e. Niha jî em dixwazin hindek bîranînê wê ji Şêx nas bikin. Em dixwazin yanî gavên te yên destpêkê ê dibistanê, bîranînên te yên ku li vê derê çêbûne, bûyerên ku wê çaxê qewimîn te hinekî ji me re behs bikin. Bêguman ev niha cihê medresa me yê dibistana me yê destpêkê ne. Ji re tê gotin ya îptîdaî. Me li vir xwendina xwe dest pê kiriye. Wek her zarokek ez em dikim ne bi dilê me bû. Em bi zorê dihatin. Mamostekî me yan jî mudîrên medresa me di wî wextî de gundîkî me bû, xalekî me bû. Xwedê rehmê lê bike mamosta Ebdirezaq Iskan bû. Di vir de serma me dîtiye. Me di vir de birçîbûn jî dîtiye. Kulturek hebû me nanê xwe bi soba vedikir. Taybetîkî dî jî hebû ez karim bên me ziman di wî dema ku em gihanê de mixabin Bi hin sebeb ne û sedem ne ku pirsgirêk navbeyna malbatê û gundiyê me de çêbûn. Mixabin xelatîk û şaşîkî gelekî mezin çêbû, her du teref şirîk in tê de, hem malbat û hem gundî. Ku be'sîtî hate vê dirê, mexfer hate vê dirê. Fe tu bikê û nekê medresa aîdê hikûmetê ye. Fe be'sîtî wê tê de museytir be yanî. Û ez nizanim rastî tê xelfiyatê wê îslamî jî nînin. Yanî piştî ku em mezin bûn û me xwend û tiştekî wisa îslamî li cem me nîne ew çarşemba sorî ku nav biraderê me êzîdî îhtîfalê pê dikin li cem me nîne wek misilman. Lê tev li wê jî malbata Xeznewî wî wextî îhtîfal pê dikirin. Ta derecekê yanî mesela me dihatin ku em îznê bixwazin ji ber ku wî wextî tê bîra min di zaroktiyê de di merhela îptîdaî de em diçûne çola. Em derdiketine derva, xelkê stran digotin, ê mala şêx bêhtir mesail bê stran bûn. Diçûn ji xwe re dilîstin, futbol bû, hesp bû, henek bûn, xwarin bû, yanî kêfxweşîk dikirin di çola de. Îzin nedidan medrese. Fetî Bîram emrê me dikirin, em zaro bûn di îptîdaî de, digotin ji medresa baz didin. Çi girêdanê wê hebûn, çawa tefsîreke wê hebû, rastî ez nizanim. Piştî ku ez mezin bûme, Ti xelfiyatê wê dînî nînin. Welakin îhtîmal e wek teqafeta her kurdekî di civatê de mala şêx wek heta ew misilman bûn, ew çand, ew Yanî biratî hebû. Bêguman biratî hebû. Yanî gundîne me hebûn meselen êzîdî bûn. Rojekê kesî ji me nas nedikir û wela ev ne êzîdî ye û çênavên danûstandinê pêr bikin yan wela ev teqafet ne li vir tenê di Rojava bi giştî de nîne. Yanî meselen ne mala Xiznewî tenê mala Şêx Îbrahîm Heqî jî û mala Şêx Dêrşewî jî. Ev theqafeta yanî kurda ji ev du cuda bikin, ev musulman e, ev êzîdî ye, ev theqafet ne çanda me ye. Nav me re derbas nebûye. Wextê ku em cîlekî û zanyarna ayînî, mala, meşayîxna em xwedî bikin ser theqafetekê û ev melûmatên beşerî ne, xudanê van Kitêba ne Xwedê û pêxember in, ulema in. Ev ulema in şaş dibin, rast diçin, çep diçin, rastê diçin. Hingî em theqafetekê çêdikin ku guh nede wan gotina. Lê mixabin her tim li mesela meyze kiriye û nexasim ji ber ku em ecem in, kurd ecem in ne ereb in, her tim hatiye meyzekirin di kitêbê de hatiye. Ê ku tê gotin di kitêbê de hatiye wek ke'inû di kitabekî muqeddes de hatiye. Ew na wilo fêm dike. Ku tê got carê digotin filan mes digot kitêbê de hatiye. Xelkê fêm dikir wek hino di Quranê de hatiye. Got te jêr gotiba pismam wellahî kitêb e bes ew kitêb ya alimekî ye ew alim jî bi Xwedê piştî pêxember bi hezar salî hatiye wê gotiba xwezî gum zanîba wellahî têrî min nayê lê mişkile me xelk nedaye fêmkirin. Hêvî dikim yanî rojên ku werin milet bêhtir we'î çêbibe, naskirin çêbibe, xelk karibê cudabûnê bixê nabeyna kitêbê me yê muqeddes ku Quran û Sunnet e û nabeyna wan kitêbê ku me qudsiyet lê kiriye û ne hêja ye ku em qudsiyetê lê bikin. Yanî nehêjanbûna bi çi rengî? Yanî beşer e, însan e. Bi başî jî tê de hene, xirabî jî tê de hene. Ji me tê xwestin tiştên ku baş bin em rajnê de û em temessukê jî pê bikin madem baş e û tiştên ku ne baş e bi hesan, bi rehetî, bêyî ku bargiranî ji te re çêbê, bavêje, bavêje. Madem ne baş e, madem te biryar da te got ne baş e, bi hesanî, rehet bavêje yanî. Hêvî dikim ku ew roj werin înşallah. Hêvî dikim. Ev te dît merqed me jê re digot. Goristan e. Lê bi xwe taybet ew merqed yanî kalkê me hemû tê de ne. Şêxê mezin Şêx Ehmedê Xeznewî ye, Şêx Masûm e, Şêx Alaeddîn e û piştre jî Şêx Ezdîn ketî. Letî tuxtê xortan zaroktiya me de Şêx Ezdîn wefat nekiribû yanî hinganê Sê kes tenê yan ku dibêjê esasî gotê de bûn yanî Şêx Ehmed û Şêx Masûm û Şêx Alaeddîn. Taban di wê zaroktiya xwe de jî em me digot ê got vir re êvara derbas bê, ê mêr bê wê derbas bê. Tiştê wilo me dikirin yanî. Welakin ne bi vî rengî bû. Yanî ew tenha ke dehnê xwe bidiyê de ev qube nû hatiye ev hatiye avakirin, ev minare vê tariyê hatine avakirin. Esasî ewa heye. Ewa ku heye. Erê. Ew ya esasî ye, ew ya guhê kevn ew e yanî. Ev êdî heme vê talî hatine avakirin. Kengî vê talî yanî kîjan? Di sal piştî sal 93 de hatine avakirin. Di ehdê Şêx Mihemed de hatine avakirin. Ev minarek li vir hate avakirin, minarek li wir jî hatiye avakirin. Waya te dît berê jî min dîmen dîtine, berê jî min hêl xwedê got Daîş kete vê dê de. Xerabî bi destê Daîşê di vir diçe. Belê, belê. Te behsa ê kir û çi bi rengekî museyes ew hatibûn. Di sebebê wê hene. Yani طبعا ev dîwar hate avakirin taybetî yani wekî dibêjê Xisûsiyetek wê heye. Xisûsiyeteke wê çêdibû hem ê malbatê ne û hem em bêjin şexsiyatnê qedirgiran in yani hel esas di civatê de wek oldar, wek mala, wek kesên zane Yanî di vir de dihatine veşartin û hem ê malbatê jî yanî wekî dî yanî her kes ya xwe dikir. Selam aleykum. Lê ev na bi vî rengî hate avakirin. Daîş wextê got kete vir de di taybetî xwe hene. Yek jê di fikrê Daîş bi xwe de avakirina li ser tirba qedexe ye. Yanî te dît di mêjiyê seqafeta Daîş de Û her tirbekî ku zêdeyî du bosta ji erdê bê bilindkirin, divê em pêlê bikin, mesih bikin, em wêna bi erdê ve serrast bikin yanî. Fe ewna mebdeeke ji wan mebade e. Tu do ev şexsiyatê ku di vir de ne, Şêx Ehmedê Xeznewî, Şêx Masûmê Xeznewî, Şêx Eladdînê Xeznewî, şexsiyat ne dora xwe di civaka vir de standine. Şêx Ehmedê Xeznewî endamê Cemîya Xuyêbûn bû. Şêx Ehmedê Xeznewî du cara hatiye nefîkirin. Carekê hatiye nefîkirin ji Hesêwiyê re, carekê hatiye nefîkirin ji bajarê Dêrizorê re. Kedeke van kesa heye û Şêx Eladdînê Xeznewî meselen helbestvanek bû. Heta dihate naskirin tî camêr bi îtîbar mewadî'ê tesewufê ne, mewadî'ê ruhaniyat ne, îşqa îlahî ye. Dihate naskirin bi aşiqê Pêxember aleyhîsselatu weselam. Fe helbestî wî na hemî jî bi zimanê kurdî ne û hemî jî di îşqa Pêxember de ne aleyhîsselatu weselam. Dibêje mesela sedemekî wê netewî hebû yanî. Bêguman ji ber ku nuqtekê heye yanî ji bîr neke yanî di vir de çiqa feqe hatine. Çiqa xelk ji gelek bajara, ji gelek welata milet hatiye vê dê fêrî zanebûna olî bûye. Di wê zanebûna olî de her tesîra kurdîtî yanî belkî ne bi wî rengê beloqî siyasî bê lê rihê kurdîtî her hebû yanî em bêjin mora xwe lê dide. Mebest jî mesela neteweyî bû. Yanî ez nizanim ka ji bo xatirê ez wê îdîayê jî nekim yanî ji bo xatirê ku ez wê tecawuz nekim yanî çima yanî gelo ji bo kurdîtiyê lo dikirin yan na ez wê ne nikarim bêjim nikarim wê wê îdîayê bikim. Ev ev jî atharê DAIŞ in yanî xuya ye. Qebûl nekirine ku ev tiştê he hebê. Ev tirbê zaroyê malbatê ne. Taban ev e ku dibêjin. Bi rengekî meztir bû, her qebrek jî qefesekî mezin ser hebû. Sindoqekî gelkî mezin ser wê nedihate avakirin. Ev Şêx Ehmedê Xeznewî ye. Ev Şêx Masûmê Xeznewî ye. Di bin wan re ewna Şêx Elaeddînê Xeznewî ye. Ew Şêx Ezeddînê Xeznewî ye. Rehma Xwedê li we be. Te sax be, Xwedê ji te razî be înşallah. Te behsa meselê welatparêziyê kir. Mesela welatparêzî û mesela ol. Ol û netew. Mixabin di dîrokê de gelek cara bi vê meselê hatiye lîzandin. Dît em diaxivin em asarê DAIŞ xweş dibînin bê DAIŞ çi vir kiriye yanî li seqfa meyzekê wê bi te re baş ê xuya kirin. Wê çi kiriye? Xwestin ji kokê virakin. Ha, xwestine goş kokê rakin yanî rastî ev nizanim çi çi rengî hatiye kirin bes tu pê dihisê ke eno hewldanek çêbûwe ku tiştek nemênê. Hilweşê. Diyar e yanî tiştê ku asarê ku kirine. Mixabin Di dîrokê de her tim bi navê dîn, bi navê îslamiyetê hewl dane ku netewên dî bêne helandin, bêne windakirin. Di van salên dawî de jî sih 40 salê dawî de teyaratê îslama siyasî heta mustelehekî nû ji me re derxistin navê kirine el-qewmiye el-îslamiye, netewa îslamî. Û di wir de hemî jî ji bo xatirê ku em bêjin çawa netewên dî xwe nedine pêş. Û her tim şerê me hatiye kirin mixabin bi navê dîn û tevlo ku dîn ji vê meselê berî e. Ji ber ku wextê ku tu li meclisa Pêxember aleyhî selatû weselam meyze bikî, tê bibînî di meclisa Pêxember de li dîwana wî de hemû netew rûniştîne û kes ji wan netewa winda nebûwe. Îro piştî hezar û zêdeyî 1440 salî ez hê jî zanim ku Selman direx Pêxember de aleyhî selatû weselam rûniştîbû, Faris e. Û ez zanim direx wî de Suheyb rûniştîbû û Rûmî ye. Û ez zanim Caban direx wî de rûniştibû û Kurd e. Û ez zanim Bîlal rûniştîbû, Bîlal Hebeşî ye. Û Ebû Bekr û Umer jî rûniştîbûn. Ez zanim ku Erebî in. Fe ew dînê Îslamê nehatibû ku xelkê yanî netewê wana bihelênê. Pêxember aleyhî selatû weselam negote Suheybê Rûmî, Ya Suheyb, îmana te, dînê te, Îslama te temam nabe illa heta ku tu texelliya ji rûmîtiya xwe bikê wa gerek em navê te bikin Suheyb ibnul Îslam yan Suheyb ibnu Ebdillah yan Suheyb ibnu Muhammed ya yanî Pêxember aleyhî selatû weselam ev qe nekirine. Her Suheyb Rûmî maye û her Bîlal Hebeşî maye û her Caban Kurdî maye. Ev hemê eshabê Pêxember in aleyhî selatû weselam. Di şerekî şera de pere hatine tewzî'kirin, mal. Jê re tê gotin xenaim. Pêxember aleyhî selatû weselam xenaim wextê ku tewzî kirine dane muhacirîne. Muhacirîn xelkê Mekkehê ne ê ku ji Pêxember aleyhî selatû weselam re pê re penaber bûne hatine Medîna Munewwer. Di wê meselê de Pêxember aleyhî selatû weselam ehlê Ensar, Ensar xelkê Medînê ne, mehrûm kirine. Fe xelk iştexiliye. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam roja ku pere ketine destî wî de fe da pismamê xwe, da qewmê xwe, da eşîra xwe. Zilamekî xwe dişiyêne cem pêxember û here jê re bêje, Fe zilam hatiye cem pêxember dibê, Ya Resûlê Xwedê, xelk gazina dike, xelk aciz e, xelk dibêje çima wilo lê bûwa? Pêxember vê ji sualê jê dike, dibê ma tu çi dibêjî? Dev ji xelkê biqere. Sehabîkî bi navê qedir e, giran e, jê pêxember jê dibê ma tu çi dibêjî? Fe cewaba pêxember aleyhisselatu vesselam vî rengî didê, Dibê ma ene illa reculun min qewmî. Ez mirovek im ji miletê xwe me. Tu pêxember î, welakin ez insanek im ji nav miletê xwe me. Miletê min wê gaznê dike û ez nav miletê xwe de me. Pêxember aleyhî selatû weselam jê re negot, Haşa, ey munafiq, çawa tu di wecihê pêxember de rabûwa, çawa tu vê gotinê dibêjî? Pêxember qebûl kir Ku ev însanê hana ji netewa xwe bê, ji piştgirtiya miletê xwe bikê, piştgirtiya eşîra xwe bikê, ew heq, ew maf Pêxember eleyhî selatû weselam dayê de. Û Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, miletê xwe kom ke, bakiriye wana û dilê wan xweş kiriye, ew razî kirine, ji tiştekî ku ji pera meztir Pêxember daye wana. Pêxember xwe daye wan, gotiye, ez pera ji we re bin û ez ji we re bim û razî ne ku em te razî ne, pera hemû ber li cem te ne min. Ji ber wê yekê Pêxember wextê ku wefat kir, Li Medînê wefat kiriye û li wir maye yanî. Yeke dî, Pêxember aleyhî selatu weselam her tim di civatê de, di şerekî de, ji wan şerên ku jêr naskirî jêr tê gotin şerê Huneyn. Pêxember aleyhî selatu weselam wextê ku diçû pêşiya milet, Pêxember qîrîn da bakir, digo Ene nebiyyu la kezib ene ibnu Ebdulmuttalib. Ez pêxemberê Xwedê me ne bi derew, ez neviyê Ebdulmuttalib im. Pêxember aleyhî selatu weselam îftîxara xwe bi netewa xwe dikir. Pêxember aleyhî selatu weselam îftîxara xwe bi welatê xwe jî dikir. Pêxember ji welatê xwe jî hez dikir. Pêxember aleyhî selatu weselam wextê ku ji Mekka Mukerrem derketiye, qederekî lê vegeraye, lê meyze kiriye, jê re gotiye, Ye'lemullah ennekî ehebbul bîladî îley welewla enne ehlekî exrecûnî minkî ma xerect. Xwedê zane bê çiqat welatê min li ber dilê min şêrîn î û eger miletê te min ji te der dernexistiba ez dernediketim. Yanî fe mesailê hejêkirina welat û girêdana însan bi netewa wî ve mesailên îslamê qebûl kiriye û heq daye xelkê. Xwedê Teala te Kurd da, Xwedê Teala te Ereb da, Xwedê Teala te Faris da, Xwedê Teala te Turk da, her yekî li gorî wêna û evna ayeteke ji ayetên Xwedê Teala, Ya eyyuhennasu Inna xeleqnakum min zekerin we untha, Gelê xelkê, me we çêkir, me we afirand ji jin û mêrekî, min zekerin we untha, ji jin û mêrekî, ji dê û bavekî, we cealnakum şuûben we qebaîl, me we ji netewên cuda cuda û di hindir wê netewa de jî ji qebîle û eşîrên cuda cuda lîtearefû, ji bo xatirê hûn hevdu nas bikin, hûn danûstandinê bi hevdu re bikin, hûn karibin bi destê hevdu bigirin, hûn dinyayê ava bikin. Ev ne hîkmeteke, ayeteke, Sunneteke ji sunnetê Xwedê Teala di vî kewnê de. Ev yek ji wan xurafatê ku di nav civaka me de bela dibû mixabin. Ev jî ew in asarê va xuyan e. Yanî elesas we şîr digot tayê miradê. Tarîxê de jî dibe ku Kurd jî gelekî bûn qurbana wê. Yanî niha em meselê bikin taybetî Kurd çendîn bûne qurbanê Îslamê. Yanî wekî Kurd. Çawa bi mana qurbanê kedkarê şirove bikî ji min re? Na yanî mesela di bin navê Îslamê de dibe ku Kurda jî şer kirî netewa xwe dane aliyekî, ji bo netewa xwe nekirine ji bo dîn kirine. Yanî tu vê meselê çawa lê dinere? Mesela eger ehdê berî 500 salî jî lê binere. Di nerîna min de însafek ji meselê re lazim e. Yanî tê tu wextê ku mirov zeman nav yanî neqid bike, Divê tu bi şert û mercê wî zemanî neqid bikî. Yanî mesela em behsa Selaheddînê Eyyûbî bikin. Wek nimûne. Eger Selaheddînê Eyyûbî ez wîna rexne bikim yan jî ez wîna bixime mîzanê de bi pîvanê 2024 a. Ez ê Selaheddînê Eyyûbî xayîn derxim, ez ê wîna baş derxim ji ber ku li gorî pîvanê 2024 in. Ama eger ez herim Selaheddîn di gorî pîvanê zemanê ku ew tê de bû. Selaheddînê Eyyûbî wek mirovekî Kurd karîbû cihê xwe di civaka misilman de bibînê û bigihê astê herî bilind li gorî pîvanê wî zemanî. Ji ber ku li gorî wan pîvana mesailê netewî nebûn, mesailê eşîrtî bûn, mesailê qebîltî bûn. Fe ji bo wê yekê divê tu bi wî rengî lê meyze bikî. Em gelek caran xortê me dibêjin, Selaheddînê Eyyûbî tiştekî ji Kurdan re nekir, Kurdistan ava nekir. Ê pismam kesî ne ku Kurdistan ava nekir, esasen kesî Erebistan jî ava nekir. Ji ber ku meqayîsê hinganê, pîvanê wî wextî, pîvan ne cuda bûn, ne pîvanê netewî bûn yanî. Pîvanê eşîrtî bûn, ew marûf e yanî di jiyana Selaheddînê Eyyûbî de çawa xelkê xwe dane pêş, Kurd cêşê wî de bûn, xeleka li derdora wî ne. Hemû Kurd bûn, parastina wî de xwe dane pêş. Yanî di zemanekî de, di wan zemana de yanî li gorî pîvanê wî wextî û şerê her kesî jî dikir û çênabê ji zêdeyî xeleka Qureştiyê, ne Erebtî, gelek ji Ereba jî weke Kurda bindest in, feqet xeleka Qureştiyê de yanî em bêjin ya malbata pêxember nikarîbû bigihê astê herî bilind. Hedîsekî li ser zimana bela kirin hedîsekî nedurist dibêjin El-eimmetu min Qureyş. Serkêşê civakê, serkêşê milet gerek ji Qureşiya bin. Qureşî malbata pêxember in ji eşîra pêxember aleyhissalatu vesselam. Manaya wê na kesekî ku xaricê wê eşîrê bê cihê xwe di wê Cihî de nikare bibînê, wê sefê di du, sê, çar, pênc de bibînê. Ema dest ma merteba herî bilind nikarê bigihê wê de. Eger tu û taban ev na yanî qîmetekî xwe heye di hindir wê wan kesên ku bi mêjiyê xîlafetê difikirin. Yanî tu dehnê xwe nedayê de wextê ku DAIŞ xîlafeta xwe îlan kir hemû xelîfên ku hatin leqeba way tanî El-Qureşî ye. Ji ber ku ew mêjiyekî diçine meselê û xîlafet wextê ku vegerê li ser em bêjin li ser wê astê ku pêxember çêkiriye gerek kesê ku xelîfe bê jî ji wê malbatê bê. Li gorî pîvanê wî zemanî, li gorî pîvanê wî wextî bêguman misilmanê me kurd li gorî wan pîvana karîbûn karekî bikin. Bêhtir kurdê me di warê ilmî de pêş ketine. Ew jî ji ber ku te dît ereb bêhtir bi warê siyasî meşgûl bûn û ji ecema re bi warê siyasî ne gelkî vekirî bû. Heta dîrokê de ji we re tê gotin mewalî. Mewalî ji we re dihate gotin. Fe ereb meşgûl bûn, Ebbasî, Emewî meşgûl bûn bi şera kî dewletê mezin bikê û kî kî bikujê bikeve dewsa wî de. Kesên ecem, mewalî, riya ku herî hesan bû ji wan re ku bi dûr de pêş bikevin û bibine em bêjin nimûne ji xelkê re, warê ilmî bû, warê zanistiyê bû û di wir de rastî kurdê me gelekî pêş ketine. Îro her kesê ku yanî zanistiya şer'î dike li kûjan terefê dinyayê bê beşekî baş yanî ta derecekê ji karim ji te re bêjim serê 340 zanistiya xwe ji ulemaê Kurda digirin yanî. Belkî îro gelek ulema ne bi navê Kurdîtiyê jî neyêne naskirin lakin ulemaê Kurdan e. Aslê xwe Kurd in. Îro mesela ev qas seqafeta ku hûn dibînin li Siûdiyê li gelek welata bi selefiyetê tê naskirin. Ji Îbnû Teymiyayê Herranî dest pê dike yanî. Fe ulemayê Kurd e Îbnû Selahê Şehrezûrî kesekî ku ilmê hedîfê bizanibe nas bike ke ev hedîfa Pêxember aleyhîsselatu wesselam hedîfekî sehîh e, hedîfekî hesen e, hedîfekî zeîf e yan ev hedîfe hana bi derew ser zimanê Pêxember aleyhîsselatu wesselam sekiniye, muhtacê bingeha ye. Ê ku bingeh çêkirine Îbnû Selahê Şehrezûrî ye. Yanî ulemayê Kurda dora xwe lîstine. Lê ji bo xatirê emanet, ji bo xatirê tît Em nebine ji wan kesên ku rexekî ji dîrokê dibêjin û rexê dî diveşêrin. Mixabin di dîrokê de jî heye. Gelek cara hin musulman ne me hebûn, ketine bin destê rejîma de. We di bin destê wê rejîmê de mixabin êrîşî xelkê kirina. Vêca ew xelkê ku êrîş li we hatiye kirin, heye ku êzîdî bû, heye ku ermenî bû, heye musulman bû. Ji ber ku pê re ferq nedikir yanî ey însanekî xaricê em bêjin sulta siyasî temerrud dikir fe kes hebûn cencewî tu ji wan re bêjî tu çi navî li wa bikî li wa bike bi pera dihatine kirîn yan jî bi ehmeqîk bi nezanebûnek bi navê olê de mêjî wî ne tevlîhev dikirin heta ku yanî ev mesaîl dihatine serê wan e. Îro jî em dibînin mane îro jî heye yanî tu dibînê meyze dikê Yanî tiştê ku Rojavayê Kurdistanê çêbû, mesata ku Rojavayê Kurdistanê çêbû, ne kêmî ya ku li Xezayê çêbû. Hindikî tevlî wê jî hê Kurdekî me heye ya Xezayê ew birîndar kiriye û bêgoman em hemî jî pê birîndar bûne ya Xezayê, lê ya ku li Kobanê çêbû ew neêşand. Ew amilek heye yanî fe ew canib rastî heye yanî mirov nikare înkar heta niha jî berdewam e. Baş. Belê bîneran hêja ji xwe em gera xwe bi Şêx Murşid re dewam dikin. Em niha jî hatine ser gora Şêx Me'şûq Xiznewî. Di nava Kurda di navdar e û her kes dibe çîroka wî nas kiribe û pê jî bihîstibe. Helbet em ê niha jî hindekî hûrguliyên wê ji Şêx Murşid nas bikin. Şêx belkî yanî çend sal çêbûn te tê ser gora bavê xwe bî? Piştî 18 sala ye. Cara yekem. Cara yekem a. Te dît Şêx di yekê meha şeşa de Hizêranê. 2005 şehîd ketiye. Û ji xwe me li vê derê li em niha li goristana Qudûr Bekê ne li Qamişlo. Em li Til Marûf bûn, te dît. Erê. Miriyê malbatê exleba li wê derê ne ji xwe. Helbet ji xwe ev ev mereq e yanî çima ev li Qamişlo çima li vê derê. Şêx Meşûqê Xeznewî yanî xizmeta xwe, karê xwe bo miletê xwe yê Kurd kir û di ber wê dozê de, di ber wê xebatê de jî rihê xwe kire qurban. Fe di wî wextî de biryara malbatê jî ew bû, malbata Şêx Meşûq yanî biryar ew bû ku di nav şehîda de bê û di wî wextî de yanî ti goristanê taybetî bo şehîdan nebûn. Lê şehîdên duwazdehê Adarê hebûn ê serhildanê. Şehîdên serhildanê jî hin ji wan belawela bûbûn yanî hin jê mesela yek heye li Til Me'rûf xwe ye, yek heye mesela li aliyê Mehmeqeya ye lê jimarek baş li Qudûrbek hebûye li vê goristanê jimarek heye yanî şehîd e. Fehînganê biryar ew bû ku merqeda Şêx Me'şûqê Xeznewî ew jî di nav nêzîkî qebrê şehîda bê. Fe ew biryar bi vî rengî hate standin. Ev jî qebra Şêx Necmedînê Xeznewî ye, şêxê Şêx Me'şûq. Pey piştî wefata wî na yanî wefat kiriye. Baş, niha di dema şehadeta Şêx Me'şûq de we dît dibe ku li vê derê di nava Rojava de heta di nava aliyê din ê Kurdistanê de di nava Sûrî de bandorek pir mezin hebû. Xwepêşandan derketin. Yanî doza Şêx Me'şûq gaş kî de? Doza Şêx Me'şûq ji aliyê qanûnî ve negihişte tiştekî ve. Mixabin. Ji ber ku te dît mesaîlên qanûnî girê dayne bi mesalihê navnetewî de. Mesalihê dewletan e. Bêguman dosya Şêx Me'şûq li gelek cîheta me teslîm kiriye. Li Mehkema Edla Duwelî, Munezema Efwa Duwelî gelek cîhata me teslîm kiriye. Welakin ji bo xatirê ku çareserîk ji wî melefî re ji aliyê qanûnî ve bê kirin, Meslehetê dewleta hane ji bo vî wextê demê ku yanî çareserîke giştî ji Sûrî re çêbê. Û di heman weqt de jî ew meslehe jî çê nabin demê ku Kurd lê xwedî dernekevin. Yanî te çawa bêjim ji aliyê qanûnî ve yanî încex siba di pêşerojê de di Sûriya nû de hereka siyasî doza Şêx Me'şûq ji xwe re bi kar bênê ji bo xatirê berjewendiya vî miletî hinganê dikarin ji aliyê qanûnî ve karekî bikin ema zêdeyî wêna nikarin. Beksîbar Yê ku îşraf kiriye li ser tezîba Şêx Me'şûqê Xeznewî, Mahir el Esed e, birayê Beşar e. Fe ti qewetekî heta alemî halê hazir nîne ku wî nav bikişênê mehkemekê, wî bikişênê daxwaz bikê, tehqîqekê pê re bidê û bistênê. Meseleyên nînin. Lê di pêşeroja Sûriya nû de eger tevgera siyasî li vî melefî, li vê dosiyê xwedî derkevê, Qezenc ji nexweyî siyasî pê bigirin û ewna dirist e û em jî ji wê re amade ne ku tevgera me yê siyasî yanî wî yê meseleyê ji xwe re bi kar bênê. Ema doza Şêx Me'şoqî ku dixwest, me elhemdulillah min gihîştine tiştekî. Îro Şêx Me'şoq li mafê miletê Kurd digere û ew maf jî hêdî hêdî bi rengekî ji renga welew kemal nîne, welew kêmasî hene lê hêdî hêdî em dibêjin înşallah em digihîne wêne. Ji alîkî dî ve Şêx Me'şûq li şiyarbûnê digere. Got mêjiyê milet ji van mesela re şiyar bin. Xelk nema bikeve bin tesîra tişta de yan dijmina de bi navê olê. Ji ber ku şehîd Şêx Me'şûqê Xeznewî bi xwe leqebek li xwe dikir. Wîna digot ku ez xebîrê elgamê dînî me. Bi mana eno dijmin gelek cara bombe ê manewî bi navê olê di pêşiya miletê kurd de çandine. Digo wezîfa min ew e ez wa bombê bi navê olê ez ji ev derxim. Ez nimûnekê ji te re bêjim û xelkê me gelek cara bi van mesela ve girêdayî dibe yanî mixabin. Û Şêx Me'şûq gelekî xebat kir, yanî zehmetî jî kişandin ji bo xatirê ku milet şiyar bê. Piştî şehadeta Şêx Me'şûqê Xeznewî, zan dikim 40 roj derbas nebû, yanî 40 rojiyê de bû. Em rojekê hatim, dost, heval teqrîben nêzîka 40 50 kesî me re ne û em hatine ser ziyaretê. Hinganê ev qat tirb nebûn yanî. Em nêzîk bûn, komek jin ser tirbê bû, pîr e. Me jî me got namê xwe dûr bikin, em wan jina aciz nakin. Çav me kirin xwe dane alî. A Bûyrexî de çûn. Em hatine ser tribê. Min dengê wat kir. Şevdû re dibêjin dibê dihom Şêx Meşoq di xew de dîtiye. Şêx Meşoqê Xiznewî ji min re gotiye, Pîreka ku bi hemil nabê, ber hinekî ji vê axê bibê, serê xwe pê bişoyê, wê pîrek bi hemil bê. Ez zan dikim roja pêşembê bû, êvara înê yanî û xelkê me ewdiye her pêşem têne ser ziyaretê. Roja dî derketime ser minberê li camiya Şêx Ava Hîlko me xwe dibelê xwend. Min got duhom bavê xwe di xew de dîtiye. Gote min got kurê min got hinek wê bêjin ba Şêx Meşox di xew de dîtiye. Ino ê got axa min bê serê xwe pê bişoy pîrek bi hemil dibin. Kurê min ji wan re bêje derawal min dikin. Min got Şêx şerê vaqa mesela dikir yanî ji bo xatirê got mîjî azad bê û miletê me nekete bin dest de ille demê got mîjî kete bin dest de koletî hate nav xelkê de. Fe evqa xebat Şêx Meşox kiriye yanî hem ji aliyê olî ve Hem ji aliyê yanî siyasî ve Şêx Meşoqê Xeznewî ew bû ê wehîdî ku sefaretên dinyayê tev anîne Qamişlo piştî serhildanê. Ew hemî xebata Şêx Meşoq. Di ber doza gelê Kurd. Wextê gelê Kurd bû, belê. Baş e, niha em dixwazin hindekî behsa derketina te jî ji hundirê Sûriyê bikin. Helbet belkî hindekî bi vê meseleyê jî girêdayî be. Çîroka derketina te çi bû? Te berê xwe da kû derê? Bi çi rê û rêbaza, bi çi zehmetî? Te dît piştî şehadeta şêx ez mecbûr bûm li mizgefta wî na eva mey Hilko ez xîtab bixwînim roja înê. Min xîtaba ewil îna ewil min xwend. Piştî wê re yekser emrê Qedexekirinê yan jî men'a me ji hemû menabirê Sûrî hate kirin. Yanî wek dibêjê memnû min el xetabe bi erebî jê dibêjin fî cemî el mesacid fî Sûriye. Îna pişt wê re nizanim yanî di germiya me de bû, di wê gencîtiyê de, di wê germîtiyê de me teheddiya qerarê kir. Fe em çûne ser minberê me teheddî kir yanî. Di wir de vêce emrê girtina me jî derket û hat yanî tevgera siyasî wî wextî li gel min rûnişt û got şaş î yanî tu xelet î, tu teheddiya dewletê dikî, tu çê ser minberê, eva tişkî ne dirist e, ya rast ew e tu terka minberê bikî, em kesekî dî bênin û tiban hinganê birayê mî mezin bû, vêce wî çaxî birayê mî mezin Şêx Murad xetîbê Camiya Selman el Farisî bû, El Qenat Swês. Fenû bere hinek ji malê li ser minberê bin dewsa Şêx Meşoq, çêtir e ku yekî Be'sî were li dewsa Şêx Meşoq xîtabê bixwê û xîtabeke dî were mizgeftê yanî. Fe li ser wî esasî rastî min terka camiyê kir. Emrê girtina min derket. Di wî emrê derketina min de em mecbûr bûm em baz din. Di bazdana xwe de destpêkê de ez ji aliyê Libnanê ve çûm. Riya ku em ji aliyê Libnanê ve derketin, ew kesê ku xizmeta me dikir, alîkariya me dikir, em bêjin çi bi kesê ku qaçaxçitiya me dikir yanî em derbasî Libnanê kirin bê pasaport. Fe wextê ku ez gihiştime Beyrûtê ku ez bi teyarê vê derkevim, nehiştin ku ez li metarê derkevim. Gotin ku pasaporta te Em bêjin Stanpil û xitma derbaskirina Libnanê tê de nîne. Fe em mecbûr kirin careke dî em vegerandin Sûrî. Di vegera mî Sûrî de vêce ez êdî hêdî hêdî di rêke dî de û di rêne pera û mesailên dî ez di riya Urdunê ve daxilî ji aliyê Der'ayê ve daxilî Urdun bûm û ez çûme Siûdiyê. Û sebebê çûna min Siûdiyê jî ji ber ku berî wê jî îqama min hebû li Siûdiyê, min berî li Siûdiyê îş dikir yanî. Bi hukmê zemanê me de kesekî ku nexwestiba herî eskeriyê, çûba dewletek ji wan dewletên Xelîc, Siûdî bû, Kuwêt bû, Qeter bû, Îmarat bû, Karîbû pênc sala bimînê perê xwe bidê bedel me jê re digot ji eskeriyê xilas bê. Fem ji ber wê yekê min berê ez li Siûdiyê bûm, min ew salê xwe timam dikirin yanî ez ji bo şehadeta şêx hatim. Fe îqama min hebû yanî îşê min rûniştina min li Siûdiyê hebû. Fe hînganê ez dû re derbas bûm. Ez çûme Siûdiyê, li Siûdiyê îşê min teng bû. Ji ber ku daxwaziya pasaportê li min kirin û pasaport xilas nema nû dibe. Nûkirina wê jî divê ez werime Sûrî. Ev Sûrî jî li me qedexe bû. Dan û standin hinganê li aliyê başûr çêbû li Kurdistanê. Kurdistanê terehub hatina min kir. Kêfxweşiya xwe da diyarkirin aliyê Partî Demokratî Kurdistanê Iraqê yanî. Kêfxweşiya xwe jî dane xuyakirin û ji me re dane xuyakirin inu. Di rê pêşiya te hene. Ya tu dikarî werî Dubey ji Dubey siwar bî ji ber ku teyara dîrekt tê Hewlêrê. Yan jî tu werî Urdunê, Emman, ji Emmanê dikarî siwar bî bêyî pirsgirêk ji te re çêbibin. Min ji wan re got min got ez Dubey nikarim werim. Di wî wextê me de Dubey pasaport û vîza û ev mesaîlê ha lazim in. Ama Urdun hesan e bo min. Ji ber ku Urdun riya vegera Sûrî ye. Fe her pirsgirêkekî pasportê min hebe berê min welatê min e li Sûrî ye ela esas. Fe li ser wî esasî bi dan û standina bi bi Başûr re ez gihiştime Urdunê. Li Urdunê mixabin Başûr pişta xwe da min. Û hemû têlên dan û standinê hatine qutbirîn yanî. Mektebek hebû. Dostek yanî endamekî wa li wê derê bû. Çend cara jî min hewl daye çûme ber derî. Te sebeb nas nekir çima qut kirin? Ez ê paşî ji te re bêjim. Çend cara çûme ber derî, min hewl da ku ez wa bibînim bes, ez bes ez wa bibînim. Ez sohbetekê bi we re bikim. Çima we li va dahiştin? Mixabin îstiqbala min jî nekir. Çend roj tê ve derbas bûn, taziyekî meşayîxne mezin çêbû ji meşayîxê me yî kurdê me yî Hemayê ne, ji mala Berazî û dostê min bûn, a li wê ezayê bûm. Di wir de ew camêr berpirs derbas bû. Taban wextê ku derbas bû qedr û qîmetekî mezin danê de. Fe min fêm kir zilamê mî ku ez li hewl didim ku ez wî bibînim û xweşanî min nake ew e. Min çû silav lê kir, min got ez filan kes im û ez dixwazim te bibînim. Yekser cewaba min da, got ez te nas dikim û ez em tu kî û qisûrê efû ke, heta ji Hewlêrê emir ji min re newê ku ez derî li te vekim ez nikarim te bibînim. Min got pênc deqe got ez te bînim, got ez nikarim wan pênc deqe ji te bînim. Piştî wê re çend roje dan û standin çêbû, ji min re gotin qisûrê efû ke cihê te li Kurdistanê nîne. Sebeb, Gotine min got sebeb peymaneke me li gel nîzama Sûrî heye. Em nikarin wan kesên ku muaridê nîzama Sûrî ne em li vir bihewin. Lê tu Kurd e. Min hurmet girt, min got ez îhtîram digirim, ez qedir digirim, peymanê wiha ne. Welakin wa Kurdê Sûrî cem we ne. Yani gelek nav me anîne ziman wî wextî. Wa filan kes, wa filan kes, wa filan kes Kurdê Sûrî ne, muaridin ji rejîmê re. Û vaye li dev we ne. Got ma tê weke wa kê? Min got çawa ez weke wa bikim? Got tê devê xwe girê. Ê min got wela wextê got min devê xwe girtiba me li Qamişlo jî distirîm. Spas bo. Di wî wextî de min têkilî li gel Yekîtî Niştiman jî kir. Milê Silêmanî. Milê Silêmaniyê jî mixabin şertin dan ne ber min. Ew şert dîsa bi min giran bû. Fezûlo mam. Ez nêzîkî teqrîben 40 rojî li Urdunê mam. Di wî 40 rojî de ez bêhêvî bûm rastî. Tam daxwaziya zarokê xwe kir. Zarokê min Qamişlo. Zarokê min wextê ku hatine Qamişlo, hatine Urdunê li hidûdê Sûriyeyê birayê min hate girtin Şêx Murad. Û li hidûdê Urdunê zarokê min pîreka min kurê min hatine girtin. Hînkê wesaiq in hebûn me re me gotibû bi xwe re bênin. Yanî min digot li gorî aqilê hînganê min digot pîrek e belkî acizî jê re çênekin belkî tiştekî nekin. Fe lakin mixabin ew jî hate girtin yanî. Û di wir de yanî îstixbarat emn el am daxwaza min kirin. We ji min re gotin yanî hînganê bil herf el wahid vî rengî bû. Bi îhtîram teban bi qedir. We gotine min Celaletul Melik, Melik Abdullah, silava li te dike we Beşar el Esed bi xwe ji te xiliyê dawa te dike. We Celaletul Melik bi xwe jî dizanê eger tu vegerê Sûriyê çilo bavê te hate kuştin tu jî ê kuştin. We eger tu qatilê bavê xwe jî nizanê em me'lûmatê li dev me ji ê te bi gelekî ne. Ev exbarê me'lûmatê ku ji min dibêjin. We bi talî 24 saet bi te re ne ku tu ji xaric il hudûd derkevî xwîna te ber nekevî sikûna me de. Welakin piştî 24 saete em mecbûr in te teslîmî Sûriyê bikin demê ku tu li erda Urdun bimênî. Taban ev gotin sibihî ye roja sebtê ye. Ez mecbûr bûm derketim, zarokê min jî li cem wan e û ez bi sefaret bi sefaret derketim. Her sefaretekî ku ez çûmê de Berdana min. Ji ber ku hemin rojê etla ne, kesekî xudanê sefareta ne li wan re ne. Hemî jî enasirê em bêjin urdunî ne ê li ber deriya ne, heres in yanî. Camêra kesî nas nakin. Ez çûme ya Emerîkî, ez çûme ya. Fransî ya Almanî cemî sefaratên Ewropî min riya xwe bi xistiye yanî û hemû sefaret jî li ber dane min. Di wî esnaî de dan û standin min li gel xorta jî hebû li Ewropa. Nizanim kî bo min got yanî wela min ji bîr kiriye niha vê kêlîkê. Xort ne got ya şêx dihere mufewediya Umem Mutehide ya Şuun Laciîn. Min ji rabû telefon kir. Min telefon kir, min çîroka xwe ji wan re got ser telefonê zilamekî bû yanî. Gote min got qisûrê efû ke dewam nîne, sebt û lehd e, eger tu duşembê karê werê. Ez jî weke mirovekî bêhêvî, yanî tu hêviyê min nemabûn. Min got wela duşembê eger hûn werine Şamê tezîye wê gelkî baş bê. Û min top bûm danî. Yanî tiştek nebû yanî hêviyê min nebûn. Û roja sebtê ye yanî û sebt û lehd e û etla ne û 24 saet daye me Urdun. Ez ê bi ku de herim yanî? Ji vî alî ve Sûriye ez nikarim derbas bim. Ji vî alî ve Siûdiye ji xwe xirûc û nîhaî min lê daye û îşê min xirab bûye. Ji vî alî ve Kurdistan û Iraq e camêra rê qut kirin. Ji vî alî Îsraîl e, ê Îsraîl berê di mêjiyê me de hatiye çandin dijminêkî esas e. Wa ji bilî wê ne ez nizanim Îsraîl çi ye yanî ez halê wê na, wed'ê wê na, çûna min li wir çilo ye. Fe ez mame nabeyna qefesekî girtî de yanî tu çare ji min re nema. Û min cewla xwe kemiland sefaretê guhana tê bîra min ez li ber sefareta Emrîkî bûm. Telefonek ji min hat got ez ji mufewediyê te diştexlim. Te telefon kiribû tu filan kesî got belê. Tu li ku de yî? Min got ez cem sefareta Emrîkî me. Got ecele siwar be were. Ez ecele siwar bûm çûme mufewediyê. Ez çûme mufewediyê. Berpirsê herî mezin ê mufewediyê yekî Emrîkî bû, camêr îstiqbala min kir û ez rûnandim. Got çîrokê muxteser bêje. Min çîrok muxteser li jê re got. Gote min got qisûrê efû ke. Her kesê gotê vê dê derd û kula dibêje. Yanî kes nehatiye vê dirê bêje wela ez rehet im û ez dixwazim derkevime Ewropa. Ê gotê ne vê dê her yekî derd û kulekî dibêje. Acizî nebe. Em dixwazin tekîd bikin, bi îtîbar tu qerarekê dibêjî, tu dibêjî 24 saet me re ne yanî. Fe aciziya te nebe em ê tekîd kin. Min got destê we ji we re. Li darî min telefona Dîwan el Melekî kirin û jê re gotin filan kes kurê filan kes li vê dirê ye we îdîa dike inu we 24 saet danê de û hal û mesele ev e. Ev gotin rast in, ne rast in, cihê xwe de ye, ne di cihê xwe de ye. Bersiva wî dan, teban li gorî axiftina vê cego ez esnayê tehlîl dikim yanî. Xuya ye cewaba wî dan ino rast e, gotina wî dirist e, 24 saet pê re ne. Ji ber ku jê re got ê 24 saet hindik in, ino em nikarin tişkî jê re bikin. Jê re gotibû 24 saet yanî 24 saet. Zêdeyî 24 saet em nadinê de. Hîn gelê telefon hate danîn. Camêr ji min re got got. Ev vir cihê te ye û kes nikarê yanî bi mustelehatê xwe yê kurmancî em bêjin qudurbekî, ev jî em qudurbekê ne. Ê ji bavê xwe yê berwerê destê xwe bidê te li vê dê bêje. Ez teqrîben kêmî 24 saete di Urdun de mam piştî vê hadîsê. Wa di wî esnayî de zarokê min jî ketine bin hîmayeta Umem Muttehîde de û sefarat vê cihatin mixurîn. Sefareta Amerîkî hat, sefareta Frensî hat, sefareta Swêdî hat, sefareta Elmanî hat. Her yekî bi minzarekî, her yekî bi rengekî li çîroka min meyze dikir. Nimûne, sefareta Amerîkî hate cem min, ji min re got xeter ser te ye ne li ser kurê te û jina te ye. We bi talî Ji te re teyare hazir e, jina te re ne hazir e. Û min got mala we ava min navê. Ez ê çi kim ez jina xwe zarokê xwe avê ji me ku dirê. Sefareta Emrîkî jî tê bîra min hat. Li çîroka min Hsan got qisûrê efû ke kullu ala ba'd û çîroka te ji me re ne giring e û tu ji me re ne lazim î. Ev jî min dît. We sefareta Swêdî hat gote min got tu û pîreka xwe û kurê xwe hûn hemî jî mêvanê me ne û tu haziriya xwe bike got li cem me bê. Fe me haziriya xwe kir got em li Swêdê bin. Saetek tê ve neçû Nerwicî tedaxul kirin û got me Swêdî ye got em vî kesî nas dikin, em bavê wê ne nas dikin ji ber ku berî wê ne bavê min yanî mêvanê Nerwic bû di kongrekî gelkê mezin de. Fe Swêd tenazul ji min re kir ji Salihê Nerwic re. Min kêmî 24 saete ez ji Emman derketim bin hîmayeta Umem Mutehîde Ez li nîvê Oslo sekinî me. Kêmî sê heyva jî zarokê min jî gihane min. Em vî rengî min derketin. Çîroka te giştî vî rengî. Çîrokê em bi giştî vî rengî bû. Piştî 18 sala tu carek din vegeriya Rojava. Belê. Dîmenê yekê te dît, ez dixwazim vê bi dawî bikim. Dîmena yekê te li Rojavayê Kurdistanê dît çi bû? Ez hê jî dibînim. Bajar xîtyar e. Ez xîtyarbûnekê dibînim. Dîwara li meyze dikim, însana meyze dikim. Îxtiyar im, ketiye. Yanî nazanim yanî gelo ez ji derve mama lê ez wilo xîtiyarbûnekê di ciha de dibînim. Min ji dost û hevala re jî got yanî hêvî dikim rojin werin yanî dîsa em wê xweşiyê bibînin, dîsa wê rehetiyê bibînin. Bêguman ewna ne dûr e. Bi hebûna milet ser erdê, bi hezkirina wa jev re, Bi standina heq û maf û îro gavekî gelekî baş miletê me daye Rojavayê Kurdistanê tetwîc bibe qerarekî siyasî bêguman ev navê ji me re bibine ji xwe tiştê herî mezin me qezencî herî mezin kirine. Îro me gavin ser erdê danîne miletê me. Hebûna miletê me îro li ser erdê heye. Tetwîca wê bi qerarekî siyasî, tu zanî ev mesaîl ne di destê me de ne yanî di destê mesalihê dewletên mezin de ne. Hêvî dikim yanî ku ew roj jî nîzîk be înşallah. Wekî dî omniyeta vî şehîdî û omniyeta bi sedên şehîda tehqîq dibe înşallah. Îzna xwe ser çavê min. Hûn bi xêr hatin. Cihê Qamişlo hemî jî malê min in. Her cih jî malê min e elhamdulillah miletê min e. Lê ev der cihê mî taybet bû. Hez kir ku hûn li vir bin. Ser çavê min. Xwedê ji we razî be înşallah. Emir dirêj bin. Ser çavê min. Temaşevanên hêja bi vî rengî gera me ya bi Şêx Murşid Xiznewî re bi dawî dibe. Hêvî dikin We karibe çîroka wî ji destpêkê heta dawiyê jî li cihê jidayîkbûna wî heta cihê Şêx Maşûq Xiznewî gora wî we li vê derê nas kiribin. Em vê derê bernameya xwe bi dawî dikin. Heta careke dinê em ê di bernameyên nû de li gel hev bin. Her şev. Amin. Saet xweş. Mala te ava. Mala te ava. Xweş razî be înşallah.